Sibehek zû ku turabûyî û teberê xwe da çiyayê erekê roj te pêşwazî dike. Wisa xuyaye germahiya vê zivistanê ji tîrêjên rojê tê. Ev roja bi ser çiya de hilat, pêşî rûyê me paşî tevahiya welê ronî dike. Bernameyekî nû dem baş temaşevanên hêja em bi dûv bêhna xwarinê ketin em hatin heta bajarê Wanê. Wek tê zanîn Wan bajarek dîrokî ye her wiha bi çanda xwe bi xwezaya xwe tê zanîn û xwarinê wî jî xweşin. Me jî ji ber vê xweşiya xwarina wî me got em herin Wanê çend heftiya bigerin li wê derê xwarinê xweş bînin ser ekranên we em dixwazin û demekî xweş me re derbas bikin niha me derkevin li Wanê bigerin. Bajarê Wanê xwediyê xwezaya bihiştî û dîroka kevnar û jîngeha mirovahiyê. Ji vê bajarê re mirov dikare bêje Gula Kurdistanê. Hem bi berhemên xwe yê dîrokî mirov şaqiz dike, hem jî bi kevneşopiyên xwe bala mirova dikişîne. Her wiha gelek xwarinên navdar û kevnar jî li vî welatê peyda bûne. Em jî dixwazin bi tevlî temaşevanên xwe li Wanê bikevin dûv bêhna van xwarinan. Vê sibaha zû em rabûn, em bi kolanê Wanê ketin, me xwest ku em taştê bixwin. Ji ber wî em di serî de em hatin sûka panîrfiroşa. Li vê derê em dixwazin di serî de ji xwe re hinek panîr bistînin û her wiha vê panîrî û tow û hingîvê em ji xwe re bibinin ciyekî rolin bixwin, taştêya xwe dest pê bikin. Paşî jî ji vir em ê herin kolana taştê ciyek û taştê lê têne hazirkirin, kolana taştêgeha li wê derê em ê ji we re taştêya Wanê ya bi nav û deng ya bi qedir ku bi sala ye gelek hem nav û dengî heye hem jî gelek kêfxweşî dixwe. Em ê wî taştê bînin ser ekranên we niha em dest pê dikin li sûka panîrfiroşa em ê bigerin û ji xwe re panîrê bistin. Dema mirov ji xewra dibe bi xurînî û taştê dest bi rojê dike. Me got em jî wisa dest bi gera xwe yê Wanê bikin. Ji ber vê sedemê me xwest di serî de taştêya Wanê ku bi nav û deng e em bînin ser ekranên we. Qewet bêjtere ser çawa em niha dikanekî ne em ê li vê derê hem ji xwe re panîrê bistîn heminek em behsa panîrê bikin. Panîrê Wanê wek tê zanîn navdar e. Gelek tu çî ku derê bê wextê ku tu ji Wanê hatî ji me re panîr bîne. Qîmeta panîrê Wanê çi ye? Tu dikarî nek ji me re behs bikî? Panîrê Wanê we mesela panîrê me hemû ji gunda tê çêke yani doğal tê çêke. Navê te çi bû bore? Tuncer. Kekê tuncer. Ev panîr ji gunda tê niha? Belê em gunda ava panîra gunda çê dikin dayîkê me hemû çê dikin mesela xuşkê me çê dikin em diçin wan tînin zozanan. Zozana tînin. Belê ji zozana tînin. Havînê panîrê şoravkê taze çê dibê. Ev panîr kengê çi wext tê çêkirin? Ev panîr nihayê axiye. Em yê Ev yê bin erdê ye. Belê em evê biharê panîr wetî ku taze çê dikin şoravkê da dihêlin heta du heyvan heş dibê başî kine vîdona dan sırak panîr sırak jîyan jajî ya da panîrî hûr bê temiz da dikirin û da sonra axî erdê dikolin dev ve rudatinin vîdonkê xwe belê dixine binê erdê çî ser ax dikin. Disekine heta mesela dehê heyvan mesela 10. ay 11. ay Yani payizê dert. belê payizê vê çaxî derkevin em niha başlamışken de emeletê heta Berî ku ev derkeve herhalde şoravkê hûn difroşî. Ne var? belê Me xwest em derkevin hem panîrê bîn hem em panîr ji xwe re bistîn belê têşt bixwin li Wanê. Em ji ber wî yekî nas spas dînin min. Hinek
panîrekî xweş ê ku tu bêjî heyî kîja ye? panîrê me baş dikim. Em karin tama girin. Bele bele. Ama hem pincarê wê zêde ye hem jî tamamî. Wekî dî çi panîr heye? Wekî dî ev cuda ye. Mesela ne hemî jî cuda ne. Evet, te destpêkê da min panîrê ku derê ye? Ama panîrê ku min dest pê kir date ew panîrê Özapê. Yê Özapê. Bele. Evê dî? Ewa yê Nordizê. Yê Nordizê. Bele. Ev panîrê ku ye? Ewa jî panîrê darînê sêkoran neştê dibêje. Yani her yekî û ji cihekî ji welatê. Mesela ev panîrê hatiye baş kalayê. Ev panîrê xweş hebe. Evê Özapê. Ew yê Nordizê ye. Çend ilçe Wanê gundê Wanê hebin. Ji hemû derî tê. Baş e. Em nexwat ji vê panîrê qederê nîv kîlo bideme em ê ji Ben. xwe re pê taştê bixwe û piştî wê em ê derken biraderekî dî jî em bibînin em ê vî re jî sohbeta xwe dewam bikin. Yek ji tişta sereke ku di nav taşteya Wanê de cih digire bêguman panîr e. Ji ber vê me xwest em bi destê xwe ji sûka panîrfiroşa panîrê xwe bistînin û xwîniya xwe bikin. Merhaba, işte destpêkê de. Selam abi. Me ji xwe re hinek panîr stand lê wekî dî ez em dibînim û hin tiştê dî jî difroşin çi heye li cem we re? Em hengiv difroşin, em tereyağî bez difroşin, em ceviz reçeli difroşin. Tiştê var aklım evada. Em hinek nîvîşkê jî ji xwe re bistin. Tabii ki, Xwazin evet. em vê sibê têşt bixwin. Tabii ses. Ji ber yekî em dixwazin Eva- tûnekî nîviş. Em nîvîşkeya ku derê Nişki ye? bez, ama ye çaldıranı, Belê. ye çaldıranı gelme meşhure Aha. ve savcıyı havili maya. Hatta neha navi gaz zamanı tine zaten. Ama bir khasi hem de Ev yê ji havînê Belê. maye ne ve? Bir wextî ji xwe ye nîvîşk bez peyda nabe. ne kıymet ne ya. Belê. Ama havini saklamış ki ne hatta neha sakine. Baş e. Belli. Baş em spas dikim kawiyan bistîne. Yerim sesi. Em Belê me piştî panîrê nîvîşka xwe jî me stand niha eger em derfetê bibîn em ê her ne cihekî wê divê têşta xwe jî bixwin û em ê berdewam bikin. Piştî me panîr û nîvîşkê xwe stand, me xwest em cihekî ji xwe re bibînin û xwirîniya xwe bikin. Her wiha me dît ku gelek kesên din jî wek me taşteya xwe bi vê şêwazî dixwin. Me panîr û nîvîşkê xwe stand her wiha kada xwe stand em hatin qehweyekê miştire niha em ê taşteya xwe bixwin. Dikarî çayekî bidîn xêra xwe. Piştî vê panîra xweş me got em hinek bigerin li vê bajarê. Niha dor hat ku em li cihekî taştê bixwin û dewlemendiya taşteya Wanê bînin ser ekranên we. Piştî em li Wanê hinekî geriyan em hatin vê derê kolana taştêvana li vê derê em ê îca taşteya Wanê nîşanê we bidin ka çi heye çi tune ye. Taştê wek tê zanîn li Wanê çandek e, çandekî berfireh e ji kevnarî tê û heta îro jî berdewam kiriye
ام جی خوازن بری لوانه تاشته چوا دا تخوارن ایرو چوایه هر وها گرینگیا تاشته وانه چیه ام بیا تبی بکشینن و بینن سر اکرانین و دکاورن ام تب بهبره تاشته وانه ببینن لوانه یک جه نافدار جی کولانا تاشتگه هایه ام جی لوی کولانه دریه کارگه هک دخن و ام دبن میوانی وان مرحبا جوره Merhaba, seslerim xeyratın, Sağ sərçavatın. Gələk sahibi. چوانه Seslerim sahibi cayında samiyyiş başı inşallah. ام هات موانه مگو ام هل دست بگی تاشته بخون Xeyratın, sərçavatın, seslerim. ام بونه میوانی وان ها خیراتن، ام خوازن سرچوانات. هم تاشته وانی نشان تماشاوانی خود Bəli, sərçavan. خوشیای ام بخشی ببینن Bəli, bəli, sərçavan. کاون چیدکن چوا چیدکن همی در بازی مطبخی ببین و دری اف تشتین کو گرم تینه چیکنن اما هموانا نشانی و بدن پاشی جیل سر صفره اما یک تیش توانی در چه هیه اما لی سر اکران بله مهاتنا مطبخی نهال بدره مشوره جبو تیش توانی چه لازمه یین گرم اما و چیکن که آیدین جمعه ویشمره آلیکاریا ما بکه دست بکه اما چی چیکن Sərçavan xeyratın, seslerim lisan. Emin ha, emin vecin poxin. پوخین اما چی Bəli, emin poxini çəkən. کا پوخین کی جای نشانه تا Poxina nə çəkiri ha avaya. ها Avaya. اب ناوی ده چه هیه Navir evə gənimə. گنمه Evə gənimə, yəni gənimə çetkən, paşetkən sacı da, bu sacı beri də qızartmışkən, qavurtmuşkən. Bəli. Bir dəstə aşı beri hey. دبین هفت هشت چشید بله. او گزاد دکه Nav rastı aynı Rastı, aya. ha. Bəli. O bir dəstə o dəyirmanı beri hürdükən de toz halına gəl. Dibə toz. Bir də toz, bəli. Əmin ha, kənə əmin Navruni çəkən, də əmin çəkən hava navruni də əmin çəkən, sonra şəvə bikən. tamam bula vedre be Əvə həm sivi yağı da çəkdi, həm paket yağı çəkəsi, təreyağı da çəkən. tereyağı da işte Bəli, təreyağı da cəmi. Bu ne mala? Bəli, nirin malaya beri bazı. Bəli. Avaho. Röynemədə bir çəkə qızarmış bit. Zəki soğur Çəkə bit. soğur bit və Bəli. bəli. Röynemədə soğur bit bir çəkə. Yəni 2 dəqiqə, 3 dəqiqə röynemə soğurdu bit. Ama naha ve kefçik yani teda. Kefçik yani. ده وقت تبردی تبلیه وجد کی Bəli tabii, emek kefçik tabii her yaxın. Aha. اف زمان بریجی هبو پوخی Zaten evvel zamanı beri ya. من کبناره یا Tabii evvel zamanı beri gunda şey dikirir. گنداجی چی Tabii evvel zamanı gün beri gunda ولی şey مروفت کاره dikirir. بیجه تیشتا وانی Tabii. گلک تشتیویش کبن تی Beri تی de. Dost. Ve beri gunda bir amatin emzar bin. Mal şey dikirin. Yani sonmuş. Eve poxinama hazır buyam. پشتی کو حاضر دبه سار دکن هنه کی Tabii sardı bet, gerim dibet. یعنی گرم جتی خواره Tabii gelmişti xarne, gelmişti xarne. رود کاره سار بکه و هنگی Tabii بجی sarf kene, böyle sardı be hengivin kenese, reçolet kenese, Tamam, istek evet, şirin ji- bir beli. İstek هوالی şirin. مبلا هنگیوان بجی حاضر بکن بله. حتی بچکی سار دبه بله. ام اجا خوارنا دو دیمین ام چیکن ام بله. آمده کاریاوی Tamam, بکن eva tamamen. Em varadıken, تمام em bir tane vimili. دو تجمره چی چیکن Emin ha kincerun eşiken. کنجرون بله. مرتوخت بیشتر Beli kincerun eşiken, murtuhat bi ama em kurdu orak da bejin ki kincerun. کنجرون Beli kincerun. نه کی خوش Beli kincerun. ایجام کنجرون خوش Kincerun akam şekin. Eveci, ابجی درون ده چید bel evcerun da şeydi be.
Ebeci rüyünü da çedi. Hem rüyünü pazı çedi be, rüyünü tereyağı da çedi be, siviyağı da çedi be. Bəli. Yani hem rüyünü da çedi be. Tamam. Aha. Ji bo kincerûnê û çibkartînin ez dibêm are ev ne? Are beli are. Are normal Are ye aşiye. are aşî. Beli are aşiye. Yani ye kul heremê tî. Beli heremeti aşıdan. Belê. Tamam. Aha. Ji xeynî ar jî xwe tiştekî nakin. Na beli xwed kenana, hekat kenana. Ha hek ji. Beli hekat kenana. Ev Tamam. emeşiken en sonu em hekat kenana da. Tamam. Ya ji Beli fazla kenarken. çekirnayê em nîşanê temaşavanê Beli xwe bidin. kenarken. Yağı ve pişek gibi la. İşte yağı me sordu. Bey diyeyim. Tabii sordu xwe da be. vicdan Tabii be. daha fazla dakikada sordu be. Ondan sonra hekaka çıplamıştık. Koyduk kenana peki. Kenana. Tamam. Zaten ha bir Arı şahabeden xwe beri. ar divê hinek dronê de Tabii baş ar bije ve sordu. sordu be. Ev jî ar heta hinek nav ronê de sa hişk bibe. Beli bir şekilde yağı kap kişine. Beli yağı kap kişinet. Bir de yağ ve kız. Yani durmadan bir muftayı verdi. Çünkü ben evine girer. Ji bo hem bineyî Tabii, negire hem tabii. jî ew ku Ben evine Daha bir destek benekle. nemine beli. beli dost. Çünkü yağlı hatiye. Ar mod Aha, xera beli. bir Ev xwarinên ku em çêdikin hema bêje li tevahiya malên waniya di taştê de tên xwarin. Her wiha taştêgehên vê bajarê teqes van cûreyê taştê datînin ber mêvanên xwe. Hêk jî du hepêk têr dike herhalde. Daha pek terahay. Xwe lê kiriye. Koyle ekriye böyle hazırım. Têk didin. Böyle tek veden. Tamam mı? Hazır e? Böyle dakika zıvrayım abi. Dakika şeyde ben. Ama hazır Kerem bizimle biraz Kerem ver. böyle hazırım. Tamam. Em hêka xwe jî berdim. Hazıra verdim. Em basa berdim. Ben böyle verdi. Bini ocağa xwe Böyle ocağa hamegir. Evde kendi Adına ada xwe pişecek. pişirmiş ben. Tamam. Ava murtaha majı hazır büyüğüm. Mırtoxa jî hazır. Böyle hazır. Kinceruyum tabii ben kinceruyum hazır Kincerûn büyüğüm. ama jî hazır em Hazır jî büyüğüm. kenarê. Ava jemdane kenarıyım. Belê. Emin ha qalye şeken. Em qeliyê çêk. Böyle emin ha qalye şeken. Qelî û hêk. Qalye hek beli. Belê baş e. Ka em ji qelî jî rûn diber. Evet öyle beli evet rüne em nivişke. Yani nivişke de şetken beli. Tamam. Nivişke mi şetken. Nivişke mi şetken. Qeliyê me jî Kaçka em kezdemin. kon bînin. Ev jî qeliyê. Havacı qalye beli. Kerem keberdem keberdeni verdim. böyle hazırım. Tamamen. Bas. Beli. Tamam. Ev jî hazır herhalde. Evci hazır Em beli. hêka xwe jî berdin. Bu şey haberdeni. Hêk ha vedrê hazır. Tamam. Niha demat bên têşta wanê Beli. hin tiştê xweş têne bîra mirov ew jî yek jê em bêjin panîrê wanê navdar e. Peniri vani beli. Êdî jî qeymaq û hingive Kaymağı hengibine. yani to
تو بله بله تو بله هراده. تو بله توی شیریه شیریه بله توی شیریه برێژی گوتن وەختی کو تا تێشت حاضر دکردن دخوارن پەنیر بوو و تۆ بوو و هەروەها هەنگێف دخوارن بله. یا سەرەکە خوانین سەرەکە ئەv بوون تۆی خۆ چاوا چێتکی ام توی خوشی ام برات شدکن و خالی شدکن بوما خۆ چێتکی بله ام خوش شدکن شیر شیری جاموشی بوماتید ها شیری گامێشە بله گامشا بله بوماتید ام سر و جهاد شدکن yani hem şiye falan öyle dikelinin, kendi Tamam. kazana kadar dikelinin, o şiye merke o yağı hem şiye tabi ser, حتا یاغ باش hatta دەکەوێت yağı سەر hem dert kefte ser bele rastım. Başı hem disa hem o kazana mazın da kendi kazana ki hürük da. Kendi kazana ki hürük da danasa o yağı pe kefe pe kemçi, neden kefa ve rakan tam Kefa ve radı tam kim? kefa ve kefa kadı girit. Hem danasa gözeki, benim gözüm kısmış idiken. سەر ئۆژاغی سەر Çalisa چاوی ucağı em kemetken ev kaymak saat neva meterse ucağı. ئەوها گاوادی ئایدن وستاش مەرە بەحس کرد ئەv شیرێ گامێشایە Hele şey gamışay. ji wê çê dikin vê qeymaxê ez bim qeymaxa wî şişxwe wa stûr Tabi sürtü, sürtü. wek got saetek kunîv li ser agir Akirdim yine. dipije ew rûnê xwe ta baş derxe serî ew dibe qeymax Bele, dibe to bele. tamam aydın Em usta varadken, em em varsa, ya evet, emse ucağı varadken, Bele. em vat tazinin, tazının baş tabi de dolabı da, hatta şebeke, evet ser, hatta yani şebeke. rojek pêşî de çê Bele, rojek dibe peşi, ji bo şimdi rojak rojak ne şebeke, emtin, varadken, biraz somuş mu yaptık? tamam Şey. tamam niha em ê derkevin îcam ê derkevin herin sifra xwe deyîne Bele, bele. tiştê ku me çêkirin Teşekkürler, û tiştê ku me çî nekirin Bir jî çekil, ew ew jê nîşanê destpêrê, temaşevanê ew jê xwedin berê temaşevanên hêja me tiştên ku li ser agir têne hazir kirin amade kirin wana çêkirin temam kir niha jê em ê derkevin em ê rûnin û her wiha tiştên dî tê taştiya wanê de çi heye em ê yek bînin ser ekranê me. Piştî me xwarinên xwe yê germ çêkir niha dor hat ku êdî li sifreyekî dewlemend em taşteya wanê bi tevahî bidin naskirin. Belê temaşevanên hêja niha me hin xwarinên xwe taştiyê xwe hazir kirin em hatin ser sifra xwe rûniştin Belê. Aydın usta wê niha tiştê ku amade kirine wê ji me re yek bên hevalê me bila bînin em ji nivî navberê de beni kaltayım. sohbeta xwe berdewam dikin. Ev cihê we çawa ye karê we îşê we çawa ye İşime başa. belê İşime başa. Em saat 5'i şebe haber diken. belê Saat 5'e varken kaltayım hatta saet 5 on dest bi ders işi diken. servis diken. Bele servisi diken. Hatta saat 2'si. 2'si heta duyê dawam dikin bele devam diket. ez dibim dawiya heftê herhalde baştir e ji Bele heftê bele hafta 8'ta karabalıkta yoğunturuyan. her wiha taştiya me ji hêdî maset Bele jê kaltayım dike hatta bele. em dikarin yek bi yek van behsa wan jî bikin Belê kerem ji xwe toya ku me nîşanda Belê. ew e Evet, tüyeme bir ayıma kava ayıma şey diken şey diken. ev hingiv e Eva hingi ve beleyim. wekî dî çi heye Eva nivişke. nîvîşke Bele ve nivişke. nîvîşka Nivişke paziye verit, paziye bu maddet. Eva penirime ye vaneye em bejni penir. panîrê bi giya Peniri biya beleyim. Eva poxinamayı. poxîna me çêkir Beli poxinama kava çekiri. Eva kincerunama çekiri. Eva ya beleyim. Beleyim. Eva qaliye. Qaliye pekya hikat kenenaf. belê Eva güzemken güza keneser hingivinin keneser tüy. belê Eva. Eva jî cacığa. ev cacık ev jî Ev jî- bêjin xwarinekî kevne Belê ev jî xwarinekî kevne. wanê yanî qederekî binav û deng e ev jî Belê, ev belê. çawa çê dibe Eve nivekavê da maydanoz hem kenete da, biberat kenete da. bexda nûse bîbere Bibere maydanoza belê. Eva em bejni berî givirk. givirk Belê givirk. Eva givirk şey diken yani givirke. Givirke
گویی چه از به آن بیشیم کنه نه پاته کردن شما ماست گویی روینه روینه کنه نه بره کنه نه تربه کده و تربه دان ارد بره دان سر او آوا خود کشیند آوا خود تاویجد یعنی نماسته نخیر نماست اول نماست نخیر اول نماست اول ساده سوجاقا میه اوجی قالتی اوجی ملمه بله ملمه اوجی بله شو قلیاکم چیکی قلیام چیکی بله اوجی گوزه جویز رچلم دی بیشه ها ریچالا گوزای بله ریچال گوزایه اول گوز هیچ نگهشتنی بله گوز هیچ تام قوام خانه کردی جیبت که واد کردین از بیم پرانی هیلا خلاتی واد بله ملی خلاتی بله عادی جوازی بله راست اوجی یاوریه ام بیشتر جویز رچلیه و وکیدی ریچال و وکیدی ریچال هیا پیشنا ریچالی هیا وکیدی شخوا اوجی بله اوجی بارجان و خیار بارجان و خیار جمدن و زیتونین منه اوا نانی آچغم اب نانی اوجی نانی وانه بله نانی وانه و اوجی چورک کادم بیشتر کاده بله کاده جی از بیم تشتا وانه ده تشتا وانه بله اوجی آیریه دماغ از دوانیم ام دخبتیم دیت مثلا مرد دچن پنیری خود استینن و ها چه کادا خود استینن و جی کیش خورد تشتا خود مجی واکر بله راسته گرامه وانی پر خوش دست بیکر ما به تاشتر یا خال وانی وکر ام مصاحبی دکن کو چند هفتهان ام لوان دراب بمینن جبر کو هیچ گلک خوارن هنه ام ببینن و بوره پار و بکن گرامه لوانه و بردام بکه ام گلکی کیف خوش بونم هاتنه و ولاتی گرامه بردام بکه هنجوره خوارنین هرمی جمعی نشانه و بدن و هر وها خوارنین نافدار جمعی نشانه و بدن نها حتی برنامه که دی بین دخیر و خوشی ده امیجی دست به تشتاخا بکن و تبلی آیدین استا امیل تماوان یک بیک نیرم بین خوشی ده بخواستنا خاطری خواه ام ببیرا و بیخن که هندکارن مل سر مدیا جواکی جی بشوپینن ناو نشانین ما اوه